niha demajianiye renk henas daxaz mina pepulek bu umreke rojeki şad be ew desmala neqişkirî bidine ber singê te birusk me hilgirine hem rêza xwe bi hemî sed salan bi hemî hilweşanan ji nû ve xwe diwelîdîne çavên bi şehweta mestbûyî û xewna nazik ew xewna bedew ya moriyên singê tên nemîjayê û her bircên belek. Hemin bihare û şeva bê te dibare şeva bi te dibare çi bikim dünya evîneke bê peyman ez û tu bajar û tariya kela dilê min dibin avê deman. Hemin bihare şeva yekem raman avzê dibin şeva duyem hemî ramanên xwe esîr dike ev dil û di zincirên hestên xwe de xwe girê dide. Şeva sêyem avisa rojê ye di nav nêrgizên bajarekî biyanî de ez li te digerim. Bihare û eger tu nebî zivistan germtir e ji wê biharê zindan firehtir e ji wê biharê tarî ronahîtir e ji wê biharê mirin zîndehtir e ji wê biharê. Ez ne mirovim ew jî ne bihar eger bêriya te nebe eger tu herî ramanên min dûrter e tên eger tu werî hemî ramanên min îflas dikin eger tu nebî xîzan û nezanim ez û hemin ne bihar e jan e ev jiyan. Hemin bihare tu dê her hebî li ser milên keçên ezeb elbên kaniya keskenez jiyan dihece bi wan re û barê min giran nedibêje dilopa avrêla dereng mîna hêsra çavên te dikeve erkê singê min xwe de ber zeviya giriyên te dibimez. Hemin bihare û havîn eger tu bî bila bihar biçe. Hemin havîn e û di nav ronahiya gulan de bajarê min û te diherike di nav bayê meltemê de behra min û te xwe dikilîne di nav bilwarên ripronî de li benda demjimêra xwe ya ew meydana min û te li nav hêviyan dilzar û pisingên li ber baranê li ber pencerên hesin zarokên sevî pars dikin lo. Havîn germe bajar germe evîna min û te dicem de.